Navê Xwedêyê mezin û dilovan, ez gelekî xweşhal im ku evro di heştemîn Festîvala Filma Nêvdewletiya Duhokê pişikdar im. Destxweşiyê li rêveber û rêkxerêt vê festîvalê dikim ku ev e çend sal in bi rengekê serkeftî vê festîvalê encam didin. Xêrhatinaka germa hemû mêvanêt berêz û sînemakar û filmsaza dikim ku ji dervey herêmê hatîne wêre hin gelek zor bi xêr bên. Û min bîst ku tîmeka hunermend û sînemakarêt Efxanî şêt lêre, ez bi xêrhatineka germa wan îş dikim, çunke doxê welatê wan îş wekî welatê me doxekê dijwar e, belê girîngîdan bi karê filmsaziyê û hunerî bo derêxistina êş û azarêt gelê wan nîşana wê çendê ye ka karîgeriya Hunera sînemayê û filîmê li ser komelgê û li ser cîhanê çenda zor e, ber wê çendê destxweşiyê lê dikem û destxweşiyê li rêxerê di vê festîvalê jî dikem. Cihê xweşhalî ye ku bi rêka vê festîvalê sînemakar û filmsazê di Kurdistanê, welatê dewrûber û cîhanê pêk vedirûnên û yê ku du dinasin û danistana li ser berhemên xwe û pêşvebirina sînemayê û filmsaziyê bi giştî dikin. Ev cûrê festîvala delîvên zorên giring in bo pêşveçûna hunerî ya sînemayê û li heman dem de bo pitir nasandina Kurdistanê. Bêguman sînema hunerekê êkcarê giring û karîger e ku tişiyan daye bi rêka vê hunerê çendîn peyamêd giring û mirovayetî bigeynîte xelkî û her wetv sînema dikarît rolekê karîger di proseya hişyarkirineva civakî û pêşvebirina civakî de hebît. Gelê Kurdistanê bi dirêjahiya dîroka xwe rastî deyan karesat û komkujî û cînosayt û siyaseta regezperestî û jinavbirinê bûye. Her bû nimûne bi tenê li pênce salê tirabirî, tawanê di mezin û hovayetî li dijî gelê Kurdistanê hatîne encamdan. Mixabin ev tawane û dîroka trajediya gelê me wekî pêdivî di sînemayê de reng venedaye. Li demekê ku hejî hindê ne ji layê sînemakarê di Kurdistanê û biyanî ve bibine deyan filmê di karîger û bihêz. Li heman dem de dîroka gelê Kurdistanê ya tejî ye li sedan dastanê di azayetî û qehremaniyê. Herwetov çendîn serkirde û rêber û kesayetî û hêmayên nîştîmanî û welatparêziyê hene ku hejî wê çendê ne bibine mijar û babetê di sînemayî û berhemê di nûke û paşerojê. Herwetov Cografya û siruştê Herêma Kurdistanê renge zor biguncin ku bibine cihên wênegirtina filîmê di sînemayî. Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşwaziyê li we hemû sînemakara diket ku bihên û wênê di xwe li siruştê Kurdistanê bigirin. Ji bo vê meremî çarçovê rêkar û yasayên kar pê tête kirin, em di amadey ne bo her hevkarî û her piştîvaniyeka ku pêtivî bît. Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştîvaniya xwe bo pêşvebirina biwarê kultûrî û roşenbîrî li Kurdistanê bi giştî dupat diketeve û li salê derbasbûyî de hikûmet li dîf îmkaniyatê li berdest harûkarê biwarê sînemayê û hunerî bûye û bi şêweyê madî û menewî jî. Nûkeş bi heman reng. Em di amadeyî ne li gorî şiyanê di hikûmetê hemahengî û hevkar bîn. Her çend de hing dizanin û di agadar in ku mixabin li du salê derbasbûyî egerê qeyrana darayî û belavbûna petaya vayrosa koronayê Herêma Kurdistanê di rewşeka zehmeta darayî de bû. Ku heta nûkeş em pê newestayne bi tewamî vê rewşa zehmet derbas bibîn. Nûke karê berayiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dabînkirina mûçê mûçexûrê Herêma Kurdistanê ye. Belê sereray vê çendêş em kar dikeyn bo avakirina jêrxaneka bihêz ya aborî heman dev de heman dem de pêşvebirina biwarê kulturî. Careka dî destxweşiyê rêxerê di vê festîvalê dikem û hîviya serkeftinê bo sînemakarê di Kurdistanê dixwazim û hîvîdar im li astê wê berpirsyaretiye bin ya li ser milêt wan û bi rengekê babetî rewş û dorhêl û dîroka gelê Kurdistanê bi başî bi rêka ekranên sînemayê gehîne hemû cîhanê. Careka dî bi xêratina ango em ya dikim û hîvîdar im di karê xwe de serkeftî bin.